Men yusraf anhu kesê go ezab jê werê muhafazekirin berê ezab ser werê guherindin yewmeyzin di wê rojê de yanî di wê rojê de kesê go ezab ji serê werê dûrkirin feqed rehimehu Xwedê rehma xwe li wî kesî kiriya yanî Xwedê Teala rehma xwe li kê dike ê go ezab ser werê dûrkirin. Ê ezab wê ser kê werê dûrkirin? Zîvirandin. Ê go îtaata Rabbê xwe kiribê. Naxwe ê go îtaata Rabbê xwe nekiribê, bêemriya wî kiribê, ezab wê bi ser wî de werê. Ha we zalîkel fewzul mubîn. Aha kar û qezenc û xilasiya mezin ev e ku Xwedê Teala di wê rojê de me ji ezab biparêzê, muhafaze bike. Ê tê bi çi awayî Bike sebeb ku Xwedê Teala te ji ezabê roja qiyametê te biparêzê, ew ê çilo çêbê ku li vê dinyayê tu îtaat û teslîmiyeta wî bike, temam e. Ji qanûn û nîzam û sîstema wî re teslîm biba, temam. Belê. Hinek heval dibê ma gom ho diyarî yanî hediya bişênê ma guneha an ne nexêr. Yaw heger hûn ji bayê xirab û rût û tazî û çepel û fehş û bênamûs û bêheyaya hûn ji wa re bişênin guneha. Hûn bêhtir reklam û teşwîqa wan li ser wê xirabiyê çêdikin. Lê ê go weaz û nesîheta bikê hûn ji wa re bişênin ne guneha. Ez nabê îllah bişênin. Lê go hûn bişênin ji ber xwe ve jî ez nabê na. Yanî rastiya meselê ev a. Ez ji ber xwe ve nabê bişênin, ê ku hûn bişênin jî ez nabê no. Em behsa va di TikTokê de behsa hediya mediya dikin li ser wa ye. Bi rastî ev çi meselê hê tam me baş jê fêm nekiriya. Wilo dibêjin, dibê xebero pere îdî pê ve tên. Nizanim. Haya me ji wê nîna. Em ji bo Xwedê em weaza dikin îdî dunyewî jî pê be werê me ne tijê de. Yanî eleq em ne ji bo dunyayê em dixebitin. Em ji bo rizaya lillah, rizaya Rabbê xwe em va ayet û hedîsa waaz û nesîheta em dibêjin. Belê. Hevalekî gotiye ka sûretê Nîsa ayeta şêstî jî bêje. Ka em ê wê jî bêjin baş e ser çava. Me gelek cara ez bê me gotiya lê tekrarê de feyde heya. Ê naxwe beriya wê ayeta pêncih û niha divê ku em wê jî bêjin deqene baş werê fêhmê. Peva eleqedar in. Rabbê alemê dibê çi? Ayeta 59 ji sûretê Nîsa dibê Ya eyyuhellezîne amenû Heywanê ku îman û bawerî anîna Etî'ullaha we etî'ur-resûl Îtaata Allah Teala bikin û îtaata Resûlê wî bikin. Yanî pêxemberê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bê Xwedê di Quranê de çi ji we re gotiya? Îtaat bikin, qebûl bikin. Resûlê wî êdî ji xeynî Quranê got Resûlê wî jî çi ji we re got? Hûn ê îtaata wî jî bikin. We ulil emrî minkum û wî serok û mezin û rêveber û yonetîciyê got ji we bê. Yanî musliman bê. Yanî bi anayasaya Xuda, bi şerîeta Xudê yonetimê bike, xelîfê Îslamê bê. Ev hingî ji me ya. Ev serok hingî dibê ji me. Ha îtaata wî serokî jî bikin. Îtaata wî rêveberî jî bikin. Îtaata wî yoneticiyê xwe jî bikin. Got ji me bê. Mana ji me bê çi ya? Yanî em ehlê îmanê ne, em musliman in. Yanî ew yoneticî jî me bi vê şerîetê yonetime bike. Yanî xelîfê Îslamê bê. Lê gava ew serok û mezin me ne bi vê Quranê yonetime bike, anayasaka beşerî bike şûna anayasaya Xwedê de, me bi qanûnên layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmê me yonetime bike, ew hingî nabe ji me, ew ne ji me ya, em îtaata wî nakin. Xelîfê Îslamê Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî û yê got şopa wan de, di riya wan de bin, halê hazir nînin. Xelîfê Îslamê nînin. Dewletê Îslamê nînin. Erê lê wexta ku hebin divê ku em çi bikin? Em îtaata wa jî bikin. Mezê Xwe Teala îtaata sê kesa li ser me ferz kiriya. Îtaata Allah Teala, îtaata Resûlê wî û îtaata xelîfê Îslamê, rêveber û yonetîciyê xelîfê Îslamê. Ha, em berdewam bikin. Ê car carna musliman wê pev kevin. Daweke wa, meseleke wa, xir û cireke wa wê çê bibe, cana musliman wê pev kevin. Ez û tu em ê kevine qirka hev da, ser dawekê, ser meselekê, ez ê bê ez ê heqlî me tê bê ez ê heqlî me, ez ê bê sûncê tê tê bê sûncê tê ya, ez ê bê heqê min e tê bê heqê tê ya, ez ê bê ez î rast im tê bê na wela Ez î rast im, ez ê bê tî xeletî, tê bê na wela tî xeletî. Ya em pev ketin. Di îşekî de, di meseleyekê de em ketine qirka hev de. Lê dibê ku hinek me jev safî kin. Hinek feslê bikin. Ê îdî ew ê çilo çêbê? Em herin cem kê bila kî me jev safî bikê? Em hene mehkema kê? Mehkemê beşerî An mehkema Rabbul Alemîn. A êdî vê ji me re dibêje. Yanî tu bikê nekê îllah Musliman wê cana pev kevin. Musliman wê cana pev kevin. Fe in tenaza'tum fi şeyin gelî bawermenda heger win di tiştekî de we mucadele û miqersî û dijberî we bi hev re kir, win ketine qirka hev de. Ferudduhu ilallahi werresûl Wî vegerinêne bal Xuda û Resûlê wî ve. Muraceetî bal Xudê û muraceetî bal Resûlê wî ve bikin. Ka Xudê çi qerarê didê, em ê xwe wilo jev safî kin. Xudê got, got tu heqlî, tamam heq heqê te ye. Ji wî yê dî re got bêna wela heq heqê wî ye heqê wî ye. Em ê muraceetî kîtaba Xuda bikin û wer Resûl û em ê muraceetî Resûlê wî bikin. Ê heta Resûl li heyatê bû, eshabî diçûne cem wî. Ê got Resûl îdî wefat kir, îdî em ê çi bikin? Muraceatê hedîsê wî bikin. Hedîsê wî ye sehîh. Ne hedîs ne got bi virra li ser navê wî hatine kirin. Hedîsê got bi virra li ser navê pêxember hatine gotin, alimê îslamê hemû jev veqetandine, kufşkirîne. Yanî kîjan hedîs rast e, kîjan hedîs virra, hemû hatine jev safîkirin. A xuyayîna. In kuntum tu'minune billahi vel yevmil axir. Yani gelî bawermenda heke bira baweriya we bi Xuda û roja qiyametê bira heker hebe hûn dibê baweriya min bi Xudê û roja qiyametê heye. Ê de naxwe wextê ku hûn ketine qirka hev de herin muraceetî Xudê û Resûlê wî bikin. Yani muraceetî Quran û hedîsê bikin. Ê em çi dikin? Îro ez û tu dikevine qirka hev de. Ser meseleyekê, ser dawekê ez û tu şerekî, pevçûnekê, xirûcirekê dikin. Em muraceetî kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember dikin? Nexêr. Em muraceetî çi dikin? Qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî û komûnîzmî û sosyalîzmiyê dikin. Qanûna Rebbil Alemîn li wê dirê ya. Em naçin muraceatî wê nakin, em diçin muraceatî qanûnê beşerî dikin. Ê naxwe îmana me nîne Allah û Resûlê wî û bi roja qiyametê. Mêzê xwe taat bê heger ku îmana we bi Xwedê û Resûlê wî hebe û roja qiyametê hebe naxwe muraceatî bal Xweda û pêxember ve bikin. Zalika xeyrun ve ehsenu te'wîla Ev ji we re çêtir e Û encam û netîceya wê xweşiktir û spehîtir a. Yanî gava musliman ketine qirka hev de û muraceetî Xwedê û pêxember mehkema Xweda û pêxember kirin, ev ji wan re çêtir a û wê encama wê xweşiktir û spehîtir bê. Ê em çi dikin? Qanûnê Rebbil Alemîn em betal dikin, radikin. Em qanûnê Ewropayê, layîqliqa wan, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sözleşma wa em tênin nav xwe de dikine mehkeme û anayasa. Loma nê em musliman aqûbeta me a halo nexweşiya û zulma û zordariya. Erê.